Ser vê mijarê berê xwe dime cem Xanim Lem'an Xelîl endama rêxistina mafên mirovan li Efrînê bi awayekî rasterast bi min re. Xanim Lem'an dem baş beriya hemû tiştekî. Berî ku min derbasî aloziya ku têne pêşiya vegera derbiderên Efrînê dixwazim tê vegera xelkê Efrînê bo ser zêdên xwe binirxênê û şirove bikê. Dema we jî baş. Ser vegerê xelkê Efrînê ê xwe vedigerin xelkî me yê Şehba, Heleb ê Libnanê, Tirkiyê û vê solê jî vegerê gendiyo pir bî yanî nisbe ji solê din yomancê solê din pirtir bî yanî em kênin bibên ino her heftê niko nêzîkê 5 aîle 7 aîle diftilin xelkî me pir dixwazê gi biftilê. Bes nisbok ji wan jî hîn tirsê xwe hene pirek hewşe digên de hedimîn hinek hene xelk ketî hewşe gên de ditirsê gi werê bixwazê wê wê îştê ji noftilê xelkin hene dîçî mesela ê Şehba ê Heleb hotine tirsondin bes hewl nodin tirsê wan ji çi heye hev xelkina hotine tirsondin. Yanî hev hotinê xelkî me ya. Başe xan Lem'an vê derê te got ku heftî yanî jimareyeke baş tê her heftî. Ew derbiderin ku vegerin gihiştine çi baweriyê li deverên Şehba li kempên Şehbayê di bin destê PYD de yanî dema ku divegerin çi dibêjin li wê derê bi çi rengî jiyan dikirin çi bawerî li cem xelkê ku di kempên Şehbayê de jiyan dikin dirust bûye? Gêçê xwendinê xwendin tune ye bes bi zimanî kurmancî hew zimano jî kûk ne mu'teref in ne dewletê Sûriyê û ne derboyê Sûriyê. Gêçê sihetê tuxtir tune ne givan derman kin nexweşiyê digên di tefaqum dibin derketin dervoyî Heleb tune yanî ev no dirû beşeriyê ne bes manê yomancê olemê bibên no xelkin hene em gêndiyo se dikin jê musaede bin îştê wan musaedo bibin ji munezemat û ji dewletê olemê û heva xezan beşerî qiçikê vê xelkino dibin tecnîd îcbarî dikin qiçikê digên di qasê rê çûçik dibin van ro dikin sîlahê dibin sîlahê pê rokirin didin fikirêt xwe eqaîdî dikin serî van yanî û xelkî mezin jî me got no dirû beşeriyê gêçe meîşê şixul tune ye yanî vê xelkino bi golûnik mozût hiskut kirin didin bi reptok non û musaede wek berê jî tune ye û şixul jî tune îcbarî dike her bigên ro yanî sîlahê rokê ya dewairê wan bi şixulê xelkin hene rozî nabin vê tişto ser gên ters diftilê ê xelk pir yanî ciyanik xwe zehmet derbas dike li derê. Belê. Başa xanim me bên ser vegera xelkê bo ser zêdin xwe. Ew astengiyên ku têne pêşiya derbiderên ku divegerin çi ne û li kîjan navçeyê bêhtir astengî têne pêşiya wan? Niko xelk vedigerê ê zêdetir vê wextê do re cû şiyê ê ê şiyê çîçkê astengiyê dibînin wek nêzîkê 50 kes fitilî gi hewşê xwe dixwazin molêd von nodinê. Ebû Emşê bi xwe ne hazir e bes peyê xwe dilivînê yek ji wan Ebû Xalê de hewşê divê xelkino nof dilînê. Em dixwazin di rêkê elam ro rêkê Facebook ro yanî gem ser vê tiştî denkin gi hevno zonib yanî xelk î gêndi mutebeekê gi zonibin ino hev tişto neskinî Ebû Emşê rehet neskinî û hîn ji xelkê nogerê bi xelkê ro divê em noxwazin hîn kûk vegerin vedigerin çi. Baş. Başa xanim dema ku ew xelkê divegerin û razî nabe ew ê ku tenha navî anî Ebû Xalid malê wa vegerênê tirê kar tirê hene li pêşiya ku bi wê rê bigirin heta ku bikaribin malê xwe vegerin yan jî bes tenê nadmewe û tê gotûbêjî tê de nayê kirin yan ku tirê tê de nînin. Yani hewna kîjan qopiya hebe şurta medenî eskeriyê dakevin Efrîn dengî xwe bişînin Meclis Wetanî tîlaf yani em dixwazin em direkê me re em Meclis Wetanî re bibin bi tîlaf ro piş vê miletî biskirin quwetekê pê dinê em naxwazin texyîrek çêbibe û vê mileto yani çi qasa çetinê dîsa dixwaze biftilê Efrînê em naxwazin texyîr çêbibe pişt vê miletî biskirin quwetekê pê dinê vê re horikin denkin sekin vê çekdornê vê yani vê ezabî pê dikin muhasebe kin min xelk biftilê malê xwe ser milkê xwe. Başa xanim Lem'an yanî te amaje bi navçeya şiyê kir û 50 malbat em bêjin malê wa bo wan veger hene. Li gorî amarên erkê ji destpêka sala 2022 an ve heta weke îro bêhtir ji 750 malbatî vegeriyane ser zêdên xwe li Efrînê. Ew 750 malbat ew rewşa bi çi rengî yanî mal û milkê xwe vegerandine? Hene em mutabaa dikin, em negiştin gişto, bes xelkin hene vegerîn malê xwe û korî xwe jî dikin. Yani wek berî vê wextikê ji Şehba me re deng kirin, gotin xelkî digînê wir tobilê digire. Mesela novin do me em ketin pê ew xelkinoyî li malê xwe ne, li îşê xwe ne. Ne her yani newahî û gişto nêtên girtin û li Efrîn û ne her kesî fitilî. Hinek hene dibên fidye, hinek hene yani fidye jê dibin. Bes xelkî me dîsa ne dibêm, dîsa jî vê tiştî tamil dike û dîsa jî naxwaze ve yani dîsa derkeve û ser erdî xwe milkê xwe biskine. Hin yani hinek mane wek me gotî wek nêzîkê 5 aile û yimkin çîçkê zêdetir li şiyê hevno sekinî nig malê gende vegerin. Em dixwazin yani gişt horê vê miletî bikin vegerin û xwestekê me ji xelkî çî şehbe bi tenê ve megerin, yani ailok du du sê vero ve megerin, bi hev re vegerin û bi tenê li wê derê me yani mandinê we li wê derê ne daîmî ye. Subayînê sekin, cokê sekin, hîn çûne Reqê, hîn çûne Sehra, yani hîn tim daîmî li wê derê nabin, erdî xelkê nabe ew e. Rok bî ê li wê derê ji we derxin, vegerin bi hev re û qafîlê bi tenê ve megerin. Bila hindo nebin, erdî we hindo nebe, milkê we hindo nebe. Gelek spas ji wê xanim Lem'an Xelîl endama rêxistina mafên mirovan li Efrînê ku tu mirabûyî. Gelek spas.